gelek jê dijminên Kurda dixwazin Kurdan tune bikin wek dibêje Kurdan dîroka wan wenda bikin lê Kurd heya îro izbat bûye gul ser axa xwe hîn û hîn dijîn êşek gelekî mezin bû ji gelê Kurd û Kurdistanî re. Nav enfalê de jî Helepça hebû ew ji xwe êşa a herî giran bû jî di dilê her Kurdî de. Ji xwe xelkê Rojava bi tevaya xelkê Kurdistanê ne tenê Rojava wek êşek gelekî mezin bû ji gelê Kurd û Kurdistanî re êşek pir zor bû pir giran bû ew wê çaxê bi rastî yanî Kurd bi hestekî zêde xemgîn zêde şewat pê çîk bû ji xwe ji heştê û heşta heta roja îro hîn gelê Rojavayê Kurdistanê herdem 16 Azarê bi bîr tînin wek bîranîna Helepça pê re jî Enfal teban ji ber ku her du jî guman dikim di dema di heman salê de bû yanî meselen Enfal di Şubatê de bû û pê re jî Helepça di 16 Azarê de bû ji xwe cê xemgîniyê bû cê şermezariya gelê Kurd bû ji vê yekê re ne tenê şermezariya gelê Kurd bi rastî şermezariya cîhanê tevdî bû ew ê çaxê heta aneka suretê Enfal û suretê Helepça tê bikar anîn di danûstendinê de di tewasıl îctimai wan de divan tişta de ji ber bîranîna gelekî giran bû gelekî xemgîn bû gelekî Kurd pê êşiyan bi taybet gelê Rojava bi şêweyekî mezin pê êşiya ji xwe wê çaxê û salê bi dû de jî gelê Rojava gelê Başûrê Kurdistanê himêz kirin dema ku penaber bûn hatin Rojavayê Kurdistanê Çilqamişl û Çilamûdê Dirbêsiyê Dêrikê li her derê wan himêz kirin gelê Rojava ji wê çaxê de yanî bi heyecanek mezin piştgirî û dilsozî û dilşewatî û xemgînî bi Başûrê Kurdistanê û bi Enfal û bi Helepçayê re kir. Ji xwe wek Enfal tê naskirin êşek pir mezin bû di dilê Kurda de hat dîtin. Di salên 1987 heya 88 de li ser destê rejîma Saddam Hüseyin û Alî Hesenil Mecîd piştî şerê İran û Iraqê hat li darxistin ew di serê Kurda de hat kirin. Di sedema wê de zêdirî 4000 gundê Kurda hat şewtandin bi hezarê malbatan Kurda koçber bûn. Nêzî 180 heya 183 hezar însanên Kurd di komkujiya de hatin şehîd xistin. Di nav Enfalê de jî Helepça hebû ew ji xwe êşa a herî giran bû jî di dilê her Kurdî de. Heya roja îro jî hin meqabirên cemaî wek dibêjin tên dîtin heya îro jî berdewam e. Heya îro jî hinek zarokên Kurda xort dayîk jin wendayî ne di nav meqabirên cemaî tên dîtin. Êşek pir giran bû di serê Kurdar derbas bû li Başûrê Kurdistanê li ser destê rejîma Saddam Hüseyin. ji xwe îro bîranîna Enfala ye yanî ev karîsata gopserê Kurda bû bi rastî ciyê mixabiniyê ye ji ber li ser destê nîzama Basê bû nîzama Saddam bû bi hezarê em bêjin Kurda hatin bin axkirin hejmarek jêr heye bi rastî bes evê got heya niha jî va derdikim fe hejmar jêr wek bê sînor jêr tune ji hejmar re fe ev karîsata hanê xuyanê kir ku gelek jê dijminên Kurda dixwazin Kurdan tune bikin wek dibêje Kurdan dîroka wan wenda bikin lê Kurd heya îro izbat bûye gul ser axa xwe hîn û hîn dijîn û ev tiştê got dibijî bi rastî jî yanî tu kes qebûl nake tu şerîat tu diyanet tu qewmî ev tiştê got çê dibe yanî qebûl nabe.